Dema xweş bibînerên hêja îro 12 Hezîran 2023 ji rojan roja duşemê bûyer û geşedanî herî sereke û herî balkêş ên li seranserê cîhanê rodane em ê hewl bidin di nava 20 deqe nûçeyên cîhanê de ji we re pêşkêş bikin. Belê careke din dema xweş bibînerên hêja, artêşa Ukrayna piştî amadekariyên xwe bi dawî kir dest bi êrişeke bihêz ya dijber kiriye. Artêşa Ukraynayê ragihand ku heta niha nêzî 50 leşkerên Rûsyayê hatine kuştin û çar jî dîl hatine girtin. Di vê navberê de Serokkomarê Ukraynayê Volodymyr Zelensky jî peyamên watedar bo Serokê Rûsya Putin şand. Di dîmenên ku ji aliyê artêşa Okranyayê ve hatine weşandin de tê dîtin ku leşker ala Okranyayê li avahiyekê gundê Belahodzantî daleqandine. Artêşa Okranyayê ragihand ku wan sê gundên li başûrê rojhilatî welêt ji bin kontrola artêşa Rûsyayê derxistine. Dîmenên ku li ser medyaya civakî hatin parvekirin nîşan dide ku leşkerên Okranyayî li herêmên Belahozantî û Neskotişnî yên Donetsk pîroz dikin. Artêşa Okranya bi daxuyaniyekê ragihand ku di operasyona li gund de nêzî 50 leşkerên Rûsyayê hatine kuştin û çar jî dîl hatine girtin. Alîkara Wezîra Parastinê ya Okranyayê Hanna Malyar got, Artêşa Rûsya ji gundê Makîvka jî hatiye derxistin. Serokê Okranyayê Volodymyr Zelensky şeva Şemiyê piştrast kir ku wan li dijî Rûsyayê dest bi êrîşekî dijber kiriye. Ev demek bû gotûbêjên Kîv xwe ji bo êrîşekî dijber ya li hemberî Rûsya amade dike. Zelensky anî ziman ku çalakiyên li dijî êrîşan û parastinê pêk tên lê got, Ew ê derbarê qonaxa li dijî êrîşan de hûrguliyan nede. Ev daxuyanî piştî gurbûna şerê li Başûr û Rojhilatê Okranyayê û gotegotên derbarê şerê pêşbîniya êrîşê hatin. Derbarê sê gundên ku artêşa Okranyayê îdîa dike ku ji nû ve kontrol kirine ji Moskoyê tu zelaliyek nehate kirin. Hat ragihandin ku leşkerên Okranyayê li rojhilat li nêzî Baxmût û li başûr jî li nêzî Zaporizhia bi pêş ve diçin û li dijî hedefên Rûsyayê êrîşên bi çekên giran pêk tînin. Serokê Rûsyayê Vladimîr Pûtîn di hevpeyvînekî nehê Hezêranê hatî weşandin de got, Hêzên Okranyayê dest bi êrîşê kirine, lê hewldanên pêşveçûyînê bi ser neketin û windahiyên giran dane. Zelenskî piştî hevdîtina bi Serokwezîrê Kanadayê Justin Trudeau yê dihê Hezêranê serdana Kîfê kirî re axivî û gotinên Serokê Rûsyayê balkêş bi nav kir. Zelenskî wiha domand, Ji bo Rûsyayê girîng e ku hîs bike ku pir dem nemaye. Her wiha bal kişand ku fermandarên leşkerî yên Okranyayê di rewşekî erênî de ne û got, Vê ji Pûtîn re bişînin. Trudeau di serdana xwe ya ji nişkan bo Kîfê pêk anî de alîkariya leşkerî ya 500 milyon dolarê Kanadayê ji bo wî welatî ragihand. Di vê navberê de rewşa aloz ya ji ber hilweşîna bendava Kaxovka ya li ser çemê Dnîpro didome. Ji ber ava li herêmê belav bûyî herêmekî 596 kîlometre bandor bûye. Belê hemwextî şerê dijwar yê li Ukraynayê di dîrokê de ji NATO tetbîqata xwe ya herî mezin ya asmanî pêk têne. NATO ji bo amadekariyên rewşa awarte li asîmanên Almanyayê tetbîqatê dike. Sê herêmên firînê bi awayeke demkî ji bo trafîka sivîlan jî hatiye girtin. Bi îhtimaleke mezin wê di seferên hewayî yên li welêt de jî direngî û astengî çêbibin. Tetbîqata hewayî ya NATO'yê Air Defender 23 piştî amadekariyên çar salan îro dest pê kir. Ji dema damezrandina NATO'yê ve ev tetbîqata herî mezin a hevpeymaniyê ye. Ev tetbîqat wê heta 23 Hezîranê dewam bike. Di çarçoveya tetbîqata ku wê 25 welat beşdar bibin de li şeş firokxaneyên leşkerî yên Almanyayê bi qasî 250 balafir wê bên bicihkirin. Amerîka wê bi sed balafiran beşdarî tetbîqatê bibe. Herêmên tetbîqata asmanî lê pêk were wê ji bo çend demjimêran ji seyr û sefera hewayî ya sivîl re were girtin. Ezmanên Ewropayê ku Almanya tê de ye, di cîhanê de qada hewayî ya herî zêde tê bikaranîn e. Ji ber vê yekê pisporên hewavaniyê mereq dikin ka gelo seyr û sefera hewayî ya sivîl dikare bi gelemperî bi Air Defender 23 re bê ser û berdewam bike. Di tetbîqata deh rojan de tê payîn ku firokxaneyên Almanyayê jî saetên xwe yên şevê dirêj bikin. Rêveberên Berlînê jî dibêjin ji betalkirina seferên balafirên geştê bêtir dibe ku dema wan were paşxistin. Leşkerên Emrîkî ku beşdarî tetbîqata Air Defender 23 bibin daketin balafirgeha leşkerî ya Jakelê. Li nava Ewropayê dema mijara dijminatiyê dikeve nîqaşê, destpêkê navê Rûsya derdikeve. Ev yek piştî êrîşa 24 Sibata 2022 a Rûsya li ser Ukrayna hîn zêdetir derket. Heute zeigen, dass ich an der Seite der amerikanischen Botschafterin Mufetişê Hêza Hewayî ya Alman Ingo Gerhartz dema li Berlînê planên Air Defender 23 çapemeniyê re eşkere kirin, ji bo nebêje dijmin li Rojhilat e gelek têkînên din bi kar anîn. Balyoza Amerîka ya li Almanyayê Amy Gottman ev wezîfe girt ser milê xwe û wiha got: Îro ji her demê bêtir astengkirina bi çalakiyan girîngtir e. Dema Amerîka û hevalbendên xwe yên NATO'yê bi kaxeza rêgirtinê bilîzin, îhtîmala ku rûbirûyî bandoreke nexwezayî bibin. Balafirên keşfê yên hêzên çekdar ên Rûsyayê jî wê ji nêz ve tetbîqata NATO'yê bişopînin. Belê yek ji metirsiya herî mezin ya li ser cîhanê ew jî çekên nukleerî ye. Enstîtuya Lêkolîna Aştiyê ya Navnetewî ya Stockholmê SIPRI careke din bal kişand li ser vê metirsiyê. SIPRI ragihand ku çekên nukleerî tên zêdekirin û ji bo nûjenkirina wan jî tevgereke zêde heye. Di rapora sala 2023 a Enstîtuya Lêkolînên Aştiyê ya Stockholmê SIPRI de bal hat kişandin ser xeteriya belavbûna nukleerî ya li cîhanê. SIPRI, Amerîka, Rûsya, Îngilîstan, Fransa, Çîn, Hindistan, Pakistan, Koreya Bakur û Îsraîl weke hêzên nukleer ên cîhanê bi nav kirin. Her wiha destnîşan kir ku hejmara çekên nukleer ên van welatan zêde bûye. Tevî wê nûjenkirin û pêşxistina dema bernameya wan hatin lezkirin. Di rapora SIPRIyê de hat diyarkirin ku ji çileya 2023 ve li cîhanê 12512 serekên nukleerî hene ku 9576 jê ji bo bikaranîna potansiyel di depoyê de ne. Ev rêje li gorî çileya 2020 86 zêde bûye. SIPRIyê îşaret bi wê yekê jî kir ku 90 ji çekên nukleerî yên cîhanê di depoyên Amerîka û Rûsyayê de ne. SIPRI diyar kir ku hejmara çekên nukleerî yên her du welatan li gorî sala 2022 weke xwe mane. Li gorî daneyên texmînkirî yên di raporê de ji sala 2023 ve hejmara sernavên ku di depoyan de tên girtin û ji bo bikaranîna potansiyel amade ne li Amerîka 1938, li Rûsya 2815, li Brîtanya 105, Fransa 10 û li Çînê 410 in. Serikên nukleerî yên Hindistanê 164, Pakistan 170, Koreya Bakur sih û yên Îsraîlê jî not in. Di nav hêzên nukleerî de Îsraîl tekane welat e ku ne piştrast dike û ne jî înkar dike ku çekên nukleerî lê hene. Di raporê de her wiha bal hat kişandin ser zêdebûna çekên nukleer ên Çînê. SIPRI bal kişand ku hejmara serikên nukleerî yên li welêt got çileya 2022 de 350 bû, di çileya 2023 de derket 410. SIPRIyê destnîşan kir ku tê payîn meyla zêdebûnê dewam bike. Society becoming less healthy. Derbarê raporê de rêveberê SIPRIyê Dan Smith diyar kir ku heyama dirêj a ku hejmara çekên nukleerî li cîhanê her diçe kêm dibe bi dawî bûye û ji bo me giring e ku em rêyên hevkariyê bibînin. Belê di vê navberê de serokê berê yê Îtalyayê Silvio Berlusconi di 86 saliya xwe de koça dawî kir. Berlusconi ku li nexweşxaneyê dihate dermankirin di têkoşîna xwe ya pêşberî nexweşiya kanserê de bi bin ket, belê 30 sal ji jiyana siyasî ya tije mijarên balkêş, sojdarî û dadgehê bi dawî bû. Je rentre dans mon italienne parce que je suis trop vieux pour parler dans un autre langage. Silvio Berlusconi serokwezîrê berê yê Îtalyayê ku demekê ji ber nexweşiya xwe li nexweşxaneyê dihat dermankirin, di 86 saliya xwe de wefat kir. Berlusconi ku bi nexweşiya penceşêra xwînê ketibû, roja înê rakirin nexweşxaneyê. Nûçeya mirina Berlusconi ku li nexweşxaneya San Rafael a Mîlano dihat dermankirin, ji aliyê Ajansa Nûçeyan a Îtalya ANSAyê ve hat ragihandin. Xizmên wî îro danê sibehê ji bo wergirtina cenaze çûn nexweşxaneyê. Silvio Berlusconi ku li Mîlano ji dayik bû û mezin bû, serokê tevgera siyasî ya Forza Îtalyayê bû. Di sala 1994 an de demeke kurt neh mehan serokwezîrtî kir. Di sala 2001ê de dîsa dest bi wezîfeyê kir û hikûmeta duyemîn a Berlusconi ku wî damezrandibû, hikûmeta herî demdirêj di dîroka Komara Îtalyayê de ye. Berlusconi çar caran bû serokwezîr. Hêjayî gotinê gotina bera salên 1994 ta 2011 de li Îtalyayê wî serokwezîrtiya herî demdirêj kiriye. Herî dawî jî serokatiya Forza Îtalyayê dikir. Ev partî di nava koalîsyona hikûmeta Îtalya ya bi serokatiya Giorgia Meloni de cih digire. Berlusconi di dema jiyana xwe ya siyasî de jî gelek caran bi skandal, dozên sexte û gendeliyê jî dihat sûcdarkirin. Ji hêla Forbes ve di meha Nîsanê de bi serweya xwe ya 6.4 milyar euro ku tê texmînkirin, zilamê herî dewlemend ê Îtalyayê bû. Considerano come una sfida assoluta. Belê ji Îtalya em derbasê rewşa li Iraqê bibin. Parlamentoya Iraqê li ser proje yasaya budçeyê gavên nû avêtin. Di encama dengdana li parlamentoyê de proje yasaya budçeya sê salan hate erêkirin. Bi erêkirina budçeyê re jî îsal derfetê kar ji bo 600 hezar kesê çêdibe. Serokatiya Parlamentoya Iraqê ragihand şevê din bi amadebûna 229 parlamenteran civîna sêyem li ser dengdana madeyên proje yasayê dest pê kir. Di civînê de ji madeya 43 heta ya 68an hemû made ketine dengdanê. 17 madeyên ku li ser proje yasaya budçeyê hatibûn zêdekirin, ji bilî madeyek yên din hemû ji aliyê parlamentoyê ve hatin erêkirin. Piştre jî civîn vegeriya ser dengdana bo madeyên ku nakokî li ser heyîn. Ji wana jî madeya 43an ku taybet e ji bo peydakirina budçeyê ji bajarê Samara re da ku bibe paytexta şaristaniya Îslamî. Li gor proje yasaya budçeyê wê îsal ji bo 600 hezar kesan re derfetên kar çêbe ku wê mûçeyên wan ji karmendên kaxeza giştî zêdetir be. Hat gotin di civînê de madeya 42yan ku behsa danîna bacê li ser benzîn, nifit û kartên înternetê dikir ji aliyê parlamentoyê ve nehat erêkirin û ji nav budçeyê hat derxistin. Her wiha di parlamentoyê de biryar hate girtin ku ji bo sala nû ya xwendinê hikûmeta Iraqê pere bide xwendekaran. Ev jî di demekê de ye ku heta niha şaxên Banka Rafîdeyn û Reşîd li Başûrê Kurdistanê nehatine vekirin. Ji ber wê xwendekarên li Herêma Kurdistanê wê nikaribin vî pereyî wergirin. Her wiha madeya taybet bi mûçeya paşkeftî ên karmendên Başûrê Kurdistanê nehat erêkirin û ji nav budçeyê hat derxistin. Niha jî wê serokatiya parlamentoyê budçe bişîne Dadgeha Federal, piştî Dadgeha Federal erê kir, wê ji Serokkomar re were şandin da ku îmze bike. Welatên Yekîtiya Ewropayê dixwazin mijara koçberan bi derxistina biryaran çareser bikin. Beriya vê welatên Yekîtiyê ji bo vê mijarê gelek biryar derxistin, yek ji wan jî ew ê welatên Ewropayê salane herî zêde 30,000 penaberan bigirin. Rêkxistina şopandina mafê mirovan ragihand ku ew vê yekê qebûl nakin û ev biryar dibe sedema kiryarên neyênî yên li dijî penaberan. Wezîrên karên hundir ên welatên Yekîtiya Ewropayê di heştê Hizêranê de li Luksemburgê li hev kom bûn û li ser rêbazên penaberiyê yên navbera welatên endamên Yekîtiyê de li hev kirin. Beraten werden soll, äußerten sich Experten in Berlin. Peymana ku bêyî ewlehiyên têrker werbigire, rêbaza bilez dike, dema destêgîrkirinê zêde dike û bi rengekî ne ewle vedigerîne, bûye cihê nerazîbûnê. Rêxistina şopandina mafê mirovan here we hişyarî da ku ev peyman dikare bibe sedema binpêkirinên mafên mirovan. Peyman ji bo her kesên bi rengekî nerêk û pêk koçber bûne yan jî piştî ku Derayî hate rizgarkirin, serlêdana penaberiyê dikin, prosedoreke sînor a bilez ava dike. Di dema vê prosedorê de ku heta şeş mehan dikare dewam bike, penaber wê li avahiyên mîna girtîgehan bêne hiştin. Welatên Yekîtiya Ewropayê dixwazin bi vî rengî prosedorên dersînorkirinê bilez bikin. Peyman cih dide gotina welatê sêyemîn ê ewle ku her welat dikare mirovan bişîne û xwe dispêre pênaseya têkiliya bi wî welatî re ku xumamî ye. Ev jî dikare bibe sedema wê yekê ku mirov ji wî welatê jê derbas bûye bê şandin ku qet mafekî xwe lê nîne. Herewayê bi vî rengî nerazîbûn nîşanî peymanê da. Li gorî biryara wezîrên karên derve yên Yekîtiya Ewropayê, welatên endam ku penaberan qebûl nekin, wê serê her penaberekî 20,000 euro bidin welatên penaberan digirin. Di qonaxa yekem de salane herî zêde 30,000 penaber wê bêne qebûlkirin. Demê nirxandina serlêdana penaberiyê wê herî zêde şeş meh be. Di nava welatên Yekîtiya Ewropayê de tenê Polonya û Makristan li dijî peymanê derketin. Bulgaristan, Malta, Lîtvanya û Slovakya jî bêalî man. Lê biryar ji bo hemû welatên endam derbasdar e. Li daristanên Amazonê piştî 40 rojan zarokên ku hatine xelaskirin trajediya xwe vê carê vegotin. Zarokan gotin, Dayikên me bi saxî ji balefirê ku dema ketî bi saxî bûn lê piştî çend rojan jiyana xwe ji dest dan. Piştî ku balafira wan li Kolombiyayê ket, diyar bû ku çar zarokên ku 40 rojan li daristanên Amazonê li benda alîkariyê man, di vê demê de çi derbas bûn. Çar xwişik û birayên ku di nava wan de pitikekî 11 mehî jî heye, roja înê hatin rizgarkirin û hatin dermankirin. Zarokan gotin di nava vê demê de me tenê fêkî dixwar. Zarokên dest bi vegotina serpêhatiyên xwe kirin diyar kirin ku dayika wan ji ketina balafira yek motorê sax xilas bû lê piştî çend rojan jiyana xwe ji dest daye. Li gorî nûçeya ajansa AP, bavê zarokan Manuel Ranok dibêje, zarokên wî jê re gotine ku dayika wan ji balafira ketî sax xilas bû. Piştî çar rojan ji nû ve jiyana xwe ji dest da. Ranok got, Dibe ku dayika wan ji zarokan re gotiye beriya hûn bimirin ji vir biçin. Henry Grigero ku yek ji xelkê herêmê yê di koma lêgerînê de cihê xwe digirt, ji rojnamevanan re axivî û got, Di nava zarokan de du çenteyên piçûk yên ku tê de cil, destmalek, çireyek, du telêfonên destan û şûşeyeke sodayî hebûn hatin dîtin. Creernos, por escucharnos. AP yek ji zarokan Evidencio Valnesya ji saziya medyayê Noticias Caracol re ev tişt anî ziman. Yek ji zarokan got wan di nava qurmên daran de xwe veşartiye da ku xwe li qada daristanî ya tijî mar û mêş biparêzin. Derbarê başbûna zarokan de Valnesya got, Ew wêneyan xêz dikin. Carnan hewcedariya wan bi kêmkirina stresê heye. Berpirs û xizmên zarokan dibêjin zarok bi fêkiyên daristana baranê dizanin ku rolekî girîng di jiyana wan de dilîze. Anyone can survive a crash like this. Nêzîkî du hefte piştî ketina balafirê, di şazdehê Gulanê de tîmekî lêgerîn û rêzgarkirinê gihîşte ber bermahiyên firokeyê. Cenazeyên sê kesên mezin di bin kavlan de hatin dîtin, lê tiştek bi zarokan nehat. De brazos. El presidente Gustavo Petro. General Bîdro Şansêz berpirsê xebatên rêzgarkirinê got, Zarok pênc kîlometre dûrî cihê ketina balafirê bûn. Belê bînerên hêja min li vir digihêjin dawiya bultena xwe ya cîhanê û dibêjin heta sibe careke din werîn pêşiya we bimînin di nava xêr û xweşiyê de her şad û bextewar bin.